Mihrecana muzîkê li Korbendê Pertokan li Mosilê bi rê ve çû bi beşdariya 17 tîmên hunerî, şeş ji wan ji dervey Iraqê hatibûn û beşdarî evê mihrecanê kirin, mîna tîmên hunerî yên Ispanî û Ferensî û Îtalî. Di evê mihrecanê de çendîn stran û awazên milî hatine gotin û û bi taybet yên girêdayî bi filklor û keltûrê bajarê Mosilê ve. Muzîka Iraqê û muzîka Ispanî girêdanek bi hevdu heye, ew jî muzîka Ziryab e. Ev muzîk li Mûsilê serhildaye û hatiye veguhestin bo Ispanya, li bajarê Qurtube egerê sereke bo muzîka Zemenko derket. Ev ca muzîka Ziryaba îro me careke dê veguhestiye Mûsilê bi rêka ewan parçên muzîkê me pêşkêş kirî. Ev e seredana êkê nîne ez tême bajarê Mûsilê. Li sala 2008 min seredana vî bajarî kiriye. Niha ez geleka keyfxweş im Mûsil roj bi rojê baştir lê dihêt. Helbet muzîk parçeke jiyana xelkê Mûsilê. Lewma gelek keyfxweş im ku îro min seredana Mûsilê kir. Beşdariya tîmên hunerî yên biyanî li Mosilê bi nêrîna rêkxerê evê mihrecanê ew e ku ruheka hunerî û bi taybet muzîkê diêxte cergê bajarê Mosilê de û pitir werar û pêşveçûna hunerî dê peyda bîtin û piştî beşdariya evan tîmên biyanî. Ew tîmên beşdar bûn ji welatê Îspanya, Fransa, Îtalya bo hindê ne da ku rewşenbîriya evî bajarî veguhêzine welatên xwe ji layê stran gotinê û folklorî û muzîkê ve. Her wisa hatina evan tîmên biyanî harîkar e ji bo kertê geştyarî li Mûsilê. Mihrecana muzîkê li Mûsilê bo yekem car e gelek tîm beşdar dibin û bi taybet tîmên biyanî. Bo mawê çar rojan dê dom ketin û 26 kur û kiçên Mosilê beşdarî evê mihrecanê bûyne û her êk bi goreyî taybetmendiya xwe. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.